Belê li ser girtina mamosteyan li bajarê Dirbêsiyê zînha berxwe bidim mêvanê xwe Birêz Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye. Birêz Rojba ji destpêkê de girtina mamosteyan û êrîşa li ser wê xwepêşandanê ya ji aliyê xwendevanan ve hatiye encamdan, çi nav li van kiryaran tê kirin û şirova te jê re çi ye? Roj baş. Ma em ê çi bêjin yanî di vî warî de yanî ev karê gi tê kirin çi girtiya va mamosta be çi girtina medresa be a dibistana be yanî çi şewitandina ofîsê ENKSê be ev çi nivîsandinê wan Ge aldar dinivîsîne û dibê rê digire û dibê guftûgo nema. Ev karê ge dibe gişt ji di baweriya min de dikeve yek cihokê, ew cihoka ge PYDê ji xwe pê ve nabîne û ê bixwaze bi PYDê kar bike dibê wek PYDê be. Wek çîroka ew ê çûne seydê tu keroş dixwazi keroş para te yî tu xezalê jî dixwazi keroş para te yî. PYDê wilo dike yanî bala xwe bidê dora 23 4 hizb li dora xwe dane hevdû yek programê wan hizba têd xuya nake bes PYDê xuya dibe. Fe PYDê yek rejîmek yanî wek van rejîmê Marksî berê nerîna xwe tenê dibînin seh û ê ne bi nerîna wan re be ew kes nî xayîn in û xerab in. Ev karê gido li Dirbêsiyê hat kirin û destdirêjayî gelekî kirin û xort girtin. Ev kar gelekî kirêt û cihê şermezayiyê ye û divê tedexulek çê bibe, divê kar bêtir bibe di baweriya min de. Divê ilmê Amerîka bibe hek ev kar berdewam bibe tu mane ji van tiştana tune yê yanî çîkê ew ê ser me binivîsînin û pêşmerge bikin xayin û murtezeq û cîkê wê ofîsa bişewitînin û cîkê mamosteyê me bigirin. Ev ne nîşanê danûstendinê ne, ev nîşanê xerabiyê ne û 2016 û 17 û 18 tîra me tîne girtina ene kesê û qiyadatê ene kesê. Ev şermezar divê ene kesê xwe çi bike. Birêz Fuad, te jî behsa şewitandina nivîsgeha ENKSê kir li bajarê Kobanê. Gelo çi hatiye guhertin ta ku êrîşa PYDê wisa li ser ENKSê û her tiştek peywendiya wê bi ENKSê hebe dijwar bûye? Mîna êrîşa li ser nivîsgeha ENKSê li Kobanê, li ser Leşkerê Roj, li ser ENKSê ya berî demekî ku Aldar Xelîl di lêdwana xwe de axivî bû. Her wiha girtina mamosteyan ku ev xal jî yek ji xalên nakokî bû di navbera ENKSê û PYNKê de. Çi çêbûye ta ku PYDê wisa êrîşa xwe li ser ENKSê û her tiştek peywendiyayê bi ENKSê hebe dijwar kiriye? Ji hêla ENKSê ve tiştek çênebûye. Ev mamostana ev bû çar mehê wan dersa didin di mala de didin van zarokan ne bawer. Aliyê PYDê ve birêz Fuad. Belê belê ez fehm dikim yanî ja ENKSê tiştek nekiriyo ENKSê danûstendinê re lê tê bêje ji bo çi wilo dikin qendîl ji bo çi wilo dikin qendîl çîrok li qendîlê biryar li qendîlê û ev pirsgirêka me yî mezin bi PYDê re yê Lê em dibêjin vê qendîl bela xwe ji me veke, bila qendîl ji nav me derkeve, pkk ji nav me derkeve em ê karibin li hev bibin. Lê heta biryar a pkk be divê em xweş zanibin ew ê tu encam ji vê danûstendinê dernekeve. Çîrok giş di vê dera de ye. Wexta ku dibê pêşmerge murtezeq in, Pêşmerga tiştek nekir ji xeyrî berevaniya Kurdistanê kirine û ê wan gerîlê wan danûstendinê bi Îranê re dikin, bi Iraqê re dikin û bi rejîmê re dikirin û xelkê gişê re dikin û dibîne tiştekî normal e. Pirsgirêk li Qendîl de ye. Heger danûstendin ne derketina Qendîl be, ew ê ev danûstendina li Qamişlo çêdibe, ew ê jî wek a Duhokê û Hewlêrê be, ew ê tu encam jê dernekeve û tu mane jî jê re tune be, ev kar û ev siyaset ew ê bimîne berdewam bikin. Bi kurtî çîrok di vir de ye. Pirsa min gelo PYD niha kar dike da ku nifşekî bê xwendin nezan rake lê ev yek dikeve di berjewendiya kî de? Ev dikeve berjewendiya wan de. Ew li Tirkî jî wiro kirin ji bo ev kesana bi hezara sibê derkevin wek xwendina feqayê wek vay te bawername te girt û saeta te xweş ev bawername kesek nikare pê tu karî bike bê were tiştê karê tu karî bike wer biv leşker li cem e ez ê meaşê te bidim te. Ew xortê Sûrî kirine weke kaniya vexwarinê dikaribe salê 2000 û 3000 û 4000 xort ji xwe pê kar bînin bikin leşker ji xwe re. Eger bazar ser hersa van kesana ser zimanê kurdî baya bera li PKK bi kurdî civatê xwe kiriba. Yek civat bi kurdî çênabe li tirkî ya li Qendîlê. Civat giş bi tirkî ye. Bera daxuyaniyek derxista bigota Ensarê me yî li Tirkî bera di malê xwe de bi zarokê xwe re biştexilin. Ez çar sala li Tirkî mam, yek ji dostê wan bi zarokê xwe bi kurdî naştexile, zarokê wan gift nizanin bi tirkî. Tu îro derî Carbekir tu dihestik ku li welatekî tirkayî yek bi hevdû re naştexile ille ê yextiyar. Ev encam jê ew ne îven bazara zimanê û pêşketina zimanê kurdî ye. Bazar jê cîlek derkeve, cîlekî nizan nikaribe tu karî wê xwendina xwe bike, 15 16 sala peywenda bike ji emrê wî taliyê wê derkeve bê saeta te xweş be wela tiştek li ber te tune ye. Ev yek ji xalê danûstendinê yê di navbeyna me û wan de ge evaya çareser bibe û Mezlûm Ebdê soz da ku ew çavê xwe bigirin îsal ji van ji xwendinê xas wek van dibistanê gel Dirbêsiyê bû li hemî ciya hene lê sal din ew ê biguherin lê xuya yê biryarek din heye ew biryar a Qendîlê yê kesek nikare wê biryarê bersêva wê bide û li ser bisekine divê pêk bî. Birêz Fuad, hevdemê derketina van krîzan li Rojavayê Kurdistanê me behsa vî aliyî jî bikin û girtina mamosteyan her wiha êrîşa li ser van xwepêşandanan yên ku ji aliyê xwendevanan têne kirin ku me daxwaza we tenê ew bû ku mamosteyên wan serbest werin berdan di demekî de ku li seranserê cîhanê mamoste cihê rêz û îhtîramê ne. Gelo pêşeroja Rojavayê Kurdistanê wê çi be? Eger ev kar wilo berdewam bike û ev armanca wan wilo berdewam bike pêşeroj reş e mixabin. Yanî tu hêvî tune yî ku milet vegere û û karibe jiyanek xweşik bike bi ê mayî jî ew ê derkeve. Ev herifandina Kurdistana Sûriyê ev Wexta ku Kurdistanek miletê tune be wê tê çi navî lê bike? Yanî tu karî bêjî milyonek însan derket ji Rojavayê Kurdistanê ji ne sedema bes siyasî bû, sedema asasî derket ev eskeriya neçar û ev xwendin bû. Xelk qebûl nakin zarokê wan vê xwendinê bê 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 encam be û xelk qebûl nakin zarokê wan bibin leşker li cem polîsiyatê PYD'ê. Ev karaya hişt alem derkevin. Eger bixwazin milet vegerê ew ê ne ev rê be. Ew ê danûstendinê bike, wê ew wane kesê bigihên encamna bi hevdû re miletê me yê vegerin. Lê ew ne wilo dikin, ew a eks dikin, dixwazin wilo bibe. Ge tariyê wek dibe li gor kêfa xwe wek ev ehzabê markisî diktatorî bi çawa têl milet dikirin Kembodya 9 melyon bû 3 melyon hatin kuştin 3 melyon bi çola ket 3 melyon man di hundir de Koma mujtemeyê îstîrakî ava kir. Baş. Ev karaya dikîn wê ya. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Fuad Elî ku endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiyan Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye.